Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu salatul kusufi. Di behsa nimêja roj xirabûn û heyv xirabûnê de. Yanî wadê bo roj xira bibe, heyv xira bibe were girtin. Em ê çi bikin? Em ê nimêja wê bikin. Ne weka adetê cahila ku li tenekê didin. Heyv tê girtin teqe reqa wayê li teneka didin. Ew çi ya? Yanî îdî wê bi wê tenekê îdî hûn ê wê rast bikin. Yanî hûn nahên dinya xirab bê. Hûn nahên çi bibê. Yanî ev roj û heyv di ayetê Xwedê ne, ne bi mirina kesî re têne girtin û ne bi saxbûna kesî re, bi çêbûna kesî re xira dibin û têne girtin. Ew ayetek ji ayetê Xwedê ye, hikmeta Xwedê wilo dixwaze cana têne girtin. De îdî ev nimêja rojxirabûn û heyvxirabûnê bê sinetun muakedetun sinetekî zaf bi xêr e. Yanî ti carî Pêxember aleyhissalatu vesselam terka wê nekiriye. Ve yundebu lehel cemaetu fil camiî. Sinete ku mo jê bi cemaetî bike di mizgeftekê de. Ve yehduruha û bila wene li mêja heyvxirabûn û rojxirabûnê, bila wene li mêja wê ya bi cemaet, men la heyete leha minen nîsaî, wa pîrekê ku nas ku wilo hê xort in, can in, spehîn in, evên ew ê wilo bila newin. Lê ê Ê navsera wan a, ew bila werin, ê îxtiyar ew bila werin, lê ew pîrekê gol û zêde a spehî û zêde bi heyet û şemal in, bila ew newin. Weyê rikatanê. Li mêja rojxirabûnê, heyvxirabûnê di rikat in. Wa aqel û hindikê wê ev a, en yuhrîma, niyeta xwe bênê, ez bi niyetim dikim di rika sinetê rojxirabûnê yan heyvxirabûnê û feyeqra el fatîhete bila suretê fatihê bixwênê. Û sima yerka'a bila herê rukû'ê û sima yerfa'a bila ji rukû'ê rabê bê semi'Allahu limen hamida dîsa feyeqra'el fatihata dîsa bila fatihê bixwînê. Bila va bû du fatiha. Ne hê neçûye secdê. Sima yerka'a peyre bila herê rukû'ê sima peyre yerfa'a dîsa ji rukû'ê rabê feyetmeinne pişta xwe tam rast kir hê ji nû sima yescudu secdeteynî bila di secde herê secdê. Naxwe min de du fatiha Di her rik'etê di rik'eta ewil de du fatîhe xwendin û du rukû kirin, ji nû çû secdê. Fehazî rek'etun eva bû rik'etek. Fîha qiyamanî du fatîhe tê de çêbûn we qîraetanî du du qiyam du şipiya bûn û du fatîha we rukûanî û du rukû çêbûn. Sima yusallî saniyeta û îdî bila rik'eta di dua jî bike kezalîk ew jî eynî wilo. Di rik'eta dua de jî du fa du qiyam, du fatîhe, du rukû. We la yecuzu bi kêr nayê ziyadetu qiyamin we rukû'in bê ez ê qiyameke xwe, rukû'eke xwe zêde bikim lî temadil kusûfî wextê ku xirabûna rojê heyvê dûdirêj bibe. Yanî min mêja xwe xilas kir jî hê roj derneketiye hê heyv xirabûna wê jê neçûye bila jê neçê. Tu li mêja xwe bike û dixwazî bila heta serê sibê wilo bê. We la yecuzu en neqsu lî teceliyetin û îdî di nava li mêjê de Roj yan heyv xuya kir, ew xirabûn jê çûyî ez ê mêja xwe kin birim, ez ê rikatina jê kêm bikim? Na, wilo tu nakî. Wa ekmeluha ekmelê wê en yeqra ku bixwênê ba'd el-iftitahî piştî weccehtu we teawuz û piştî eûzû eûzû besmeleyê re wel fatihatu piştî besmeleyê re el-Beqereta bila sûretê Beqerê bixwênê. Fil qiyamil ewwel di qiyama ewil de bila Beqerê bixwênê û Alî Îmran bila bixwênê fi sanî sûretê Alî Îmran jî di qiyama dua de ev hê bû rik'etek. We Nîsa ez sûretê Nîsa bixwênê fi salisî. Hemî seyda. Erê. Hay maşallah. Ey û tê got ez bere bê. Û bila sûretê Nîsa bixwênê di qiyama siya de û yê Maîde bixwênê di ya çara de. Yan jî ew nehû zalîka ê sûret ne weke vana dûdirêj bila bixwênê. Ve yusebbihu fi'r-rukû'il ewwel, Bila di rukû'a ewil de Subhanallah bêje bi qederî mî'etin ayetin bi qederê sed ayetî ji Beqerê. Ve fis-sanî Subhana Rabbiyel Azîm Subhana Rabbiyel Azîm bi qederê sed ayetê ji Beqerê. Ve fis-sanî û di rukû'a di dua de bi qederî semanîna bi qederê 80 ayetî. Ve fis-salisî di rukû'a siya de bi qederî seb'îna bi qederê 70 kî min her çi qat çê kêm dibe. Wa firravî diya çare de bi qederî xemsîna bi qederê 50 hebî. Wa baqîha û dî wayê mayî ke xeyrîha û dî sucûd û wana bila weka xeyrê dî mîne selawatî weka wan wêjê dî bila bikî. Sima payre yê xutbo xutbeteynî bila du xutba jî bixwênê ev sinet e yanî va xutba nexwênê jî çêdibe. Kel cemaat wextê ku bi cemaatî bikin bila xutbê xwe jî bixwînin. Wextê ku ji xwe tenê re kiribê xutbe naxwînin. Felem yusellî eger ku nimêj nekir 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 heta tecennel cemî'u heta ku ew roj bi timametî derket yan hey bi timametî derket ew xabet yan çû ava kasîfeten bi xirabûnî çû ava wextê ku çû ava jî hêya xirabûyî bû ew tela'et şemsu wel qemeru Ew tela'et şemsu roj derket û wel qemeru xasîfun hê hîv a xirabûyî bê lem yusellî hingî jî li mêj tifewitî hew dikê. Welew ehrema niyeta xwe anî û fetecellet niyet anî û xirabûn jê çû ew xabet kasîfeten yan bi xirabûnî çû ava etemmeha bila li mêja xwe hingî temam bikê ev jî Sunneteke Pêxember aleyhisselatu vesselam a, yanî mirovê bike wadê ku rojan hey wene girtin, mirovên wê jê bike baş e xêr e. Wa axir.